Festîvala muzîkê ya bi navê Çalakiya Hîviyan ya li Mûsilê bi piştevaniya Ajansa Penaberan ya Neteweyên Yekgirtî û Êketiya Ewropî bû. Rêkxerên wê dibêjin mebesta festîvalê muzîkjenên nûgeh û xurt han bide heta eleqedarî band û komelên muzîka cîhanê bibin. Dehan muzîkjenên xelkê parêzgeha Mûsilê bo demê deh mehan rahênan li ser destê muzîkjenên ji Fransa, Îtalya û Espanya dîtin. Koma bi min re ji Spanyayê ye û navê wê Rehên Endulusî ye. Em dê parçeyê muzîkên cuda pêşkêş bikin û stranên Îraqî lê bi awayekî wan nêzîkî muzîka Endulusî, muzîka flamenkoyê dikin. Em dizanin ku muzîsyenên herî navdar Ziryab ku ji Musilê bû, çûye Spanya, çûye Endulusê û di pêşxistina muzîka flamenko de rolek girîng lîstiye. Xala hevbeşa van komên muzîkê ji welatên cuda cuda ew bû, muzîka kevnar û keltûriya gelên xwe pêşkêş dikir. Çendeka ji wan awazên pêkhatên gelê Iraqê jî dijenîn, Kurd, Siryan û Tirkmana. Piraniya wan li şahiyan tên bihîstin. Dema çalakiyek wesa li Mûsilê were birêvebirin pitir sirinc rakêşe, ji ber ew bibû meydana şerên giran ji sala 2014 were. Piştî sala 2003 an bûyerên piştî wê li sala 2014 an cara yekem ev îstevaleke wisa li Mûsilê tê lidarxistin. Gelek xweş e ku em li Mûsilê evan çalakiyên çandî û muzîkê dibînîn. Em gelek keyfxweş în û hêvîdar în ku salane bihên kirin. Ji ber nebûna delîveyên kêrhatî û şer û bihevçûnan, gelek ji muzîkjen, stranbêj û hunermendên Iraqê pişta xwe daye welatê xwe. Lê vê festîvalê muzîka resena Iraqê jî nû kireve. Berhemên huneriyên ku ev kom pêşkêş dikin şêweyê kevnar û resen e. Ew mîratek hêja ye. Bi rastî ev pêngavek e ji bo vejandina vê mîrata ku ber bi nemanê ve diçe û ev projeya jî ji bo zindîkirina vê mîrata dewlemend e. Amadebûyên Festîvala Muzîkê hîvî kirin ku ev renge çalakî berdewam bin û sîmayê şer û bihevçûnan ku li navcadên bajarê wan Mûsilê hêşta diyar in, biguherin.